Ere ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal delal key gidiyim. Delalê bino migo ew payzama çaxê tirî delay Xwe dizanê min ê dên û bala xwe didayê av ji mêwa dinisilî Min dî bav û birakê min keçikê delalê dila xwe berdane panyava binya mala bevşê wirî Ez ê nimazan neqeba bav û birakê min Evdal ev delalê dila ene fesix ketê dila wa dila dog net edilî Here ay delay lay delal day delal ti delalê ber vî dilî. Keşik divê yadê rebenê fedya min ê ne ji heval û hogirê dora min ba. Min ê dawa taqîkê xwe bi çikan da xwe berda ba qereqola golê li bav û bira çûba ma gilî delal. Ere ay delal ay delal de ay delal ti delalê ber vî gilî. Delalê dilê min û bejna min ziravê delal gidî min got min areyê. Taximê sîng û berê min karê min xezalê mîna bîra buhêrkê derince bi derinceyê. Cotê min kê min evdalê mîna di sêvê miletê çax û benga xwer giyanê bi sehara serê sibê berî fincana qehwê laqî de û lêvê tey delawê. Ere ay delal ay delal ay delal delalê key gidî. Delalê min û bejna min ziravê dirêjê mîna kelha fafê. Sîng û berê min keçikê min qozaxê mîna berfa li ser çiyakê vê enkafê. 33 gundê Hebîbiyan ji wextê û Xwedê min bêjin delalê dila bi sehara serê sibê bera bê tewafê delal. Ere ay delal ay delal de ay ay delal ti delalê kê gidî. Wê her hebên. Wê deng li dinê bê mamoste wisa bi nermayî û bi dengekî lo xweş hûn her hebên wella destê we sax be mamoste Şefîq bavê Re'd. Guhdarên delaliyên ku li me temaşe dikin yên li me guhdar dikin hunermendê mêvanê vê xelekê hunermendekî stûdyoya me ronî dayê bi rastî û xwedan berhemenî pîroz û nirxekî pîroz hunermend Şefîq bavê Re'd mêvanê vê xelekê yê bernameya ji bajarê Evînê ku ev bername her heftane yê. Em bi hêvî ne ku wilo em karibin vê şevahanê wilo şevek taybet em karibin di bin xizmeta we de bin. Ji bo yê daxwaziyên we hebin heger hûn bixwazin têkiliyê bikin 429 101 her wiha Whats û Viber 093 82 80 81 4 hem jî weşana zindî bûyer erebî di bin xizmeta we de ye. Mamosta gelek gelek silav jî ji te re hatine û gelek dibêjin deng li dinê bê û hem dibêjin hewin her hebên û hem dibêjin tew. Destê we sax be. Yanî çendî em bêjin jî ji bo we em em wefadariyê ji bo we em nikarin bi cî bînin welayî. Ew çi qeysî bi min kêfxweş bin, ez bêtir bi wa kêfxweş bin. Miletê min in û keda me bi hev re heye û me teab di ber wa dîtiyê. Gava ku spasiya min dikin, ez jî çavê wan maçî dikim. Û ez jî spasiya wa dikim. Belê her hebijî her bijî mamoste. Li vir hin comment hebûn bi rastî em ê wan hêdî hêdî bixwîn lê berî wê na em dixwazin hinekî em ji xwe ez û mamoste em hinekî gengeşe bikin. Mamoste ev delal rengê kwê deve kîja deverê bû? Ev delal ji li bê delalê serxetê. Delalê serxetê. Ê mintîqa bav û kalê me yê Hebis Binya. Hebis Binya. Girêdayî ku yê gundê we Hebis Binya? Gundê me Qesra Hebis Binya bi xwe yê. Aha. Cî axê yanî. Belê. Qesra Hebis Binya gundê me yê. Herema Omeriyayê yanî yan? Qeza Kercosî. Qeza Kercosî erê erê. Baş ev delala han awir bû. Delal gelek bi gelek şêweya tê gotin mamoste. Gelek renga tê gotin. Belê bi gelek renga. Delalê bergê heyî, delalê Şingalê heye, delalê Edûlê û Edûlê û Cizîrê heye berê berê rast e. Rast e. Ji xwe ev zengînbûna devera me jî çiqasî zaraveyê me, lehcê me wilo zengîn in, ew jî li gorî wê jî mewalê me jî gelekî zengîn tên. Mamoste em tenduristiya we û siheta we jî ji bo kesên hezkiriyên we û yên ku we dişopînin Em dibêjin mamoste Şefîq maşallah siheta wî baş e û li ser xwe ye û hîn jî di bin xizmeta hunera kurdî ye û em ê nûçeyekî wî yanî herî dawî jî karibin bêjin di nêzîk nedor wê stranek wî klîpek wî wê bê bê weşandin îca tu dikaribê ji me li ser wê biaxiv bibê çi stran e yan bi alîkariya kê bû? Ew jî bi alîkariya Çand û hunera kurdî ye. Bi alîkariya mamosta Mehmûd e. Belê, mamosta Mehmûd Berazî silavê me jê re hebin. Mamosteyê muzîkê ye û çar xortê dî jî ez spasiya wa jî dikim alîkar bûn û em gelekî jî pê re man me ew jî bi xwe re ezibandin wa jî digot me teexirand wa jî digot me teeziband. Strana çi bû mamosta we kir? Edlayê. Edlayê. Edlayê bi nitqê. Mamostayê mezin Usvê Çelebî me gotî. Belê, belê, belê. Û malûm muzîka nih û alîkariyê û med'ûmê strana me înşallah wê miletê me bigê. Înşallah, înşallah. Em dikarin perçeyekî ji wê wî ev ew rengê wê edlayê bixwazin. Baş. Bi rastî ez bi xwe jî hez dikim yanî. Deng bû ji golê firî mabû Yaxê bû bêgurî Yaxê bû bêgurî Paşakî adil rabû lê serê zalim ma birî Lê zalim ma birî Sîng û berê te gewrê Min milkanî xwe kirî lê dirabû rabi rabî. Lê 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 mala edlê neqedê Tatolê neqedê lê mala berxê neqedê Li edlê neqedê eynik danî ser çogê edilan fitla qesebê La fitla qesebê min biştoka wê qetan devê xavêt xebxebê Derdê edlan bi giran e la ser derdê kezebê lê dirabû rabi rabê Rabi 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 rabê û derabû edlê rabê. Lê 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 çiya lê çiya nelê Ya lê çiya nelî bê werdek bû ji golê firî Dek bû ji golê firî ma bû caxê bû bêgurî Caxê bû bêgurî sîng û berê te gewrê Min milkanî ji xwer kirî lê derabû rabi rabê. Lê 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 der bû der bû der bû der bû der bû der bû bê kerwanê salê der bû wanê salê der bû lê tev di qantir û ker bû di qantir û ker bû qantira li pêşî qimer bû li pêşî qimer bû rehela edla min ser bû rabi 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 rabê û derabû edlê rabê. Wey deng lê dinê bê win her hebên mamoste. Ev ji bo yê ku li temaşe dikirin te mamoste bi tiliyê xwe lê dixistan ne bi rîşê bû jî eva. Destê we sax be mamoste. En komê te bûn rastî lawên kurê hunermend Seîd Yûsef jî silava ji wer çîne. Ez jî çavî ma jî dikim ser çava silavî û bavî. Dibêje tu her hebî mamoste û te û destê we sax bin ji xwe li vir bi rastî name be gelek jê diçin jî li vir Meksîm Berzan ji gundê Berzan ji Birayê Yêzîdî ew jî li dervî welat silav ji bo te jî her wiha Diyana Mihemed Hiya Misto silav ji bo te Sîham Ehmed Huseyn Perîk hunermendê delal dibêje dengê te tim her bî bavê Re'ed silav ji bo te jî kekê delal Qehreman Hiyam Cîhan dengê te destê te hebin mamoste bavê Re'ed. Fawaz Hisên hunermendê delal îro gurzek ji hunermenda bêguman em em kêfxweş in ku em şagirt bin di dibistana we de mamoste ji xwe îro mamoste Şefîq bavê Re'ed selam mamoste Îma serçava mamoste Fawaz Hisên Sîham û Husên Perîk jî silav û rê ji bo te jî ji bo radyoya bûyer silavê me jî ji te re hene. Tehiye îla l-imlaq bavê Re'ed Melik l-Filklor ev ji Fewaz Hisên ji bajarê Amûdê silava ji te diçîne. Serçavê me. Yilmaz êvara te jî bi xêr be. Meksîm Berzan silav û rêz û ji bo te û mêvanê te gelekî spas ji bo te jî hêvî Yilmaz û Ruweyda û li vir jî Lawîn Tehiye û mihebetî li kul el-ixwe el-fennanîn el-mewcûdîn bil-bes ferden ferden silavê me jî ji war henikekê Lawîn Yilmaz Qehreman dibê yarê tehkî ne şweya en el-fennan Yûsif Çelebî ji xwe em ê jî em ê pirsê me jî hene ji xwe dibe mesela xal û xwarzê jî di meselê de yanî ew jî înşallah em ê ser wê jî bisekinin Cîhan Hêvî Huseyîn Tirkî tev de hûn bi xêrê hatin kesên li me temaşe jî dikin. Meksîm dibêje Tehiye mesaiye cemîle li kullu mutebi'in bil bes. Heger hûn hezkiriyê mamoste Şefîq bin, heger hûn hezkiriyê û û şopînerê wî bin, rûpela xwe yên taybet vê xeleka hanê li ser rûpelên xwe yên taybet bi parve bikin, muşareke bikin ta ku bigihên hezkiriyên gelek jimarek zêde ji kesên ku li me temaşe dikin. Îmad Avî Ehmed jî em dest pê bikin mamoste ji xwe niha ji bo ku em ji bîr nekin jî kekê qehreman dipirsî. Bêguman mamoste Şefîq ji wan kesên yanî em bêjin stûna hunera kurdî ya me a Rojava win giyan serdema Ûsfê Çelebî. Em nas bikin gelo Ûsfê Çelebî kî gelek yanî nifşên me me wî bi çavan nedîtiye lê em ser wî dibihîzin Ûsfê Çelebî kî bû çi kir wekû hevgirêdana malbatî jî çi neqeba we wa ji te heye? Girêdana malbatî. Pîrika min ji wan e. Ca bavê min ji mala Heynder bi xwe ye, ew jî ji mala Heynder e. Îcar bavê min digot xwarzê. Û insanekî temamî mêla wî ser xwediyê wî bû, ser ahlê wî bû, ser dostê wî bû. Pir hij bavê min dikir û bavê min jî hijê dikirê. Û Sivê Çelebî di 58 de 58 de emrê min 10 sal bûn. Berê carkê ez dîtibûm. Belê. Bavê min xwar birim min da dû çûm dawetê. Tivinga xweşpiyê xwe kir çend fîşek berdan. Dawet sekinan dihat pêşiya bavê min hevdû maçî kirin. Got vê te yê xwarzê got li min jî daqûla te jî maçî kirim. Wî çaxî nîvo reqê kaxetê ya bûn. Nîvo reqa kaxetî da min got tu hiş tembûrê dikî? Min got erê. Destê xwe li pişta min xist gotê tembûrvan wek şehdak mezin da min. Wilo pê kêfxweş bûm bi wê gotina wî. Û ji bo wê gotina wî jî de'm û teşcî mir çêbû. Û bi derengî hebkî min raştê bes yanî ez bûm tembûrvan 45 sala min şahiyê kurdî karanînê û gunda û daweta û mentiqa Qamişlo, muhafeza Hesekê heta Dêrikê heta bi serê Kaniyê ez bûm û Hiznî bû û rehmetiyê Tahirê bû, birê Tahirê bû ê mentiqa Dirbêsiyê Necîmo hebû. Vê taliyê xortin zarokê wa jî elimîn. Şikrî Necîm û Remezan Necîm û Beşîr hebû. Piştre Seîd Gabarî jî hat û rehmetiyê Mihemed jî muşareke kir. Min bi xwe re bir daweta Mihemed jî. Mecîdo Bekirê jî ne ne di wê demê de bû. Mecîdo Bekirê ewana ji beled xweşik dernediketin. Tabiê Qudûr beg bûn. Lehca me wa jî hepkî. Berê dûrî hev bû. Dûrî hev bû. Gava ku Heznî hat Lêliyê, dawetik lê xist. Mecîd gelekî porê xwe miqate bû rehma Xwedê lê be. Hat wilo lê guhdarî kir got ya axî wallah xelk hijê bikin heqê wa heye. Ev çi xweş dike lo, çi qey stranî xelas nabin lo. Yanî got wî çaxî îmkaniyatî hebana got wilo zû bielime tembûrê wê dest kemaçê berdaya. Wilo kêfa wî jêr hat. Bekirê jî nefs şî. Îca Bekirê pir cansivik bû. Wek fetbolê xwe li erdê dixist ber dawetê. Mehelmî pirê stranî mehelmî bûn. Em vegerin mamoste Cem Ûsfê Çelebî. Ev pirê stranê me yê ana tên gotin gelo yanî em wek ku tê gotin bêjin yê ji çêkirina yanî gotin û awazên Ûsfê Çelebî bûn. Em karin hinka ji wa wilo bi nav bikin meselen. Ûsê Çelebî di demekî de xatir xwest koça dawî kir wê demê lilesef misecele neh derdiketin. Neh derdiketin yek li cem Ebdilhelîmê Hecîbirê Cuma hebû. Yek li cem Muxtarê Ciwa hebû. Qey di do sêdî jî hebûn di temamê Qamişlo de yanî pênc misecele hebûn. Giya her pênc ew dagirt. Bes adetê me ev in. Em îhtîmamê nadin folklorê kurdî, webaya kêmanî ki û folklor yanî xwezaya strana kurdî yê. Ji folklor û zêde dibi û wek wek beşer. Her stranek sed stran lê dikeve. Û Zilê Çelebî bi xwe stranî pir bûn, nayê jimartin. Û dawetî pir bûn. Heft def û heft zirna lê xista ku Ûsifo nehata ya ne meqbûl bû. Ebeden. Wek şûnayê vala bû. Îca Ûsifê Çelebî yanî kevçîk ji behrê yê. Ev ê ku stranî dibêjin. Belê rast e. Bekera wî cem Sêmih Muxtarê Yahûdiya bû. Piştî wî Ez bûm dostê wa û min ji war got jî min got ez xwarzî Ûsivê Çelebî me, kêfa xwe gelkî ji min re anîn. Heta îxtiyarên wa hebûn, dismalkê xwe derdixistin çavê xwe paqij dikirin got û mala min ê Îsewî Kemal merhûm Ûsiv o. Bejnik zirav li ser bû û li ber dawetê diçû dihat. Rojekê li girdê wan lê dixist, zaroka xelkê fîşek berdan, zaroka hicûmî fîşeka kir. Li dor wa çûn hat ew kirin kom û xwe ser war qevast. Erê ev jî pêlewanî hebû. Pêlewanî pir sivik bû canî na pir sivik bû. Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê hetanî bi nav aliya ê ku navê Ûsivê Çelebî bihîstin ku îmkaniya we bigiha kes nedibirin ji wî pê ve. Tembûra wî û dengî wî na. Ez dibêjim wek Mihemed Arif. Na, Mihemed Arif. Riba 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 stranî îna nabêje û nikar bêje jî. Belê rast. Kêfa min ji Mihemed Arif tê. Belê bes wek Muellimekî mezin e bes ema û Sivo Behr bû. Belê rast. Û stranî wî naqid hebûn, stranî wî Erê rast e hebûn. Gelek bûn. Gelek em ê ser wan jî biaxivin. Mamoste em ji bo kesên ku anan me temaşe dikin heger wan bixwazin ji nêzîk ve bêhtir mamoste Şefîq Bavê Re'd nas bikin me raporek li ser jiyana wî çêkirî ka em nas bikin hunermend Şefîq Bavê Re'd dibêjin belî ku em ew ê lê temaşe bikin jî telefonek jî me hatî girêdan em ê telefona xwe jî bigirin. Elo êvar baş. Ser çava. Gelekî bi xêr. Ya ehle we sehlen Yasmîn. Gelekî spas sax bê spas. Wey tu her hebî spas. Belê serçava. Belê serçava silavî ji te. Tu her hebî. Wey serçava. Gelekî spas cîhan jî Tirbespiyê silavê xwe jî ji mamoste dişandin ser çava. Em ê biçin li raporê guhdar bikin û temaşe bikin û em vedigerin. Xensê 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 erê weme her xensê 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 erê weme û tu berva çavê berfê dilew dile. Peya çik çikomi erê weme Peya çik çikomi erê weme we ser mîra hezomi dilew bile Didim şîwez gezomi erê erê Gungulê we sihomi dilew bile. Di destpêkê de gelekî ji hunermend Ûsivê Çelebî nêzîk bû. Ew dibêje, Ûsivê Çelebî gelekî pişta min girtiye û ez baş handêr kirime. Şefîq Bavê Re'd di warê şahî û govendên Kurdan de li Cizîra Rojavayê Kurdistanê serdemeke nû ava kir û rengekî nûjen li dawetên Kurdan bar kir. Ji bilî vejandina şahî û govindan, Şefîq Bavê Raha di dawiya şevan de koçk û civatên mezin digerandin û bi pêkenokên xwe dilê xelkê xweş dikir. Ji ber ku Gelekî ziman xweş û xweşbêj e. Di warê şanoyê de jî xebateke wî ya demdirêj heye û gelek caran li ser dika şanoyê lîstiye. Bavê Re'ad bi gelek dengbêjên deverê re Yên wekî Silokoro, Evdlo, Rifat Darî û gelekên din li saz û tembûrê xistiye. Hetanî anha çar kasêtên wî yên stranan û kasêteke nukte û pêkenokan berhem dane. Ew. Di sala 1948 ê de li gundê Kêstek ê gundewarê bajarê Qamişlo ji dayik bûye û hetanî anha jiyana xwe li Qamişlo didomîne. Hunermend Şefîq Bavê Re'd kargeheke sazkirina amûrên muzîkê di mala xwe de vekiriye û anha mijûlî ew ê kargehê ye. Ne tenê ew, lê belê pênc zaroyên wî dane ser şopa wî û di warê hunerê de dixebitin. Careke din em dibêjin silav û rêz ji we re û êvara we bi xêr be. Guhdarê bernameya ji bajarê Evînê ji amadekirin û pêşkêşkirina Îmad Xelef ji xwe spasiya herdu hevkarê xwe li ser kontrolê dikim Ala Hesen û Ela Hiso jî. Hunermendê mêvanê xelekê hunermend Şefîq Bavê Re'ed mêvanê xelekê ji xwe gelek name jî dihatin bi rastî dibihurin jî. Peywan Arjîn silav ji boy te jî her wiha Ferîd Mîtan silav ji boy te jî Fewaz Husên Şivan Temo gelek name rê kirine ez hêdî hêdî wan jî bixwînim dibêje El-Fenan Şefîq Ebû Re'ed Aşe bil-Enterîye li exdî l-ilm û wacib el-Enterîye û eşiquha û ehebbe el-Enterîye û eşeqeha Bavê Rodî êvara te jî bi xêr be qehreman û her wiha nameyên hebûn ez wan dixwînim bi rastî gelekî name hatine ez bêvî me Şivan Temo êvara te bi xêr bike kê delal silav û rê ji bo te jî Em Yusra li vir Peywan Arjîn Peywan Birko Silav jî Çînê ji xwe re Lawîn Seîd Yusuf Meksîm Xelîl ji rûpela gundê Berzan Îbara te jî bi xêr be Em Ristem Mamo ji xwe Fewaz dubare ji bo te Kawa Şêxê Ez dinerim ku tu telefon jî me re hatî girêdan em telefona xwe jî bigirin Elo êvar baş. Êvar baş. Ser sera û ser çava. Çayê mamoste Îmad. Gelekî spas ser çava. Sax bê rihê min. Em xêrhatina mêvanê te dikin bavê Raed. Wey ser çava gelekî bi xêr dikaribî xwe bidê naskirin. Bavê Malva bi te re rihê min. Wey gelekî bi xêr bavê Malva ser sera û ser çava. Sax bê qurban sax bê saeta te gelekî xweş gotibayê halo kevnare ji me re tu dikey mêvan bavê Raed çawa yî? Wey rihê te sax bê. Îşallah emrê te dirêj bê. Bavê Raed nisbetî min yek û rehmetiyê Yûsif û rehmetiyê Hiznî û Seîdê Bêrtî û Seîd Gabarî bi nisbetî min hûn qudwe ne ji folklorê kurdî re. Sax be. Hûn qudwe ne hûn her pênc hûn ji min re qudwe ne qudwe. Welleh zoqê te zoqê te fexm e ne ji bo me yanî ev ev tu min zoq e welleh sax be. Kasêteke rehmetiyê Yûsif li cem min e weke ez îhtîmamê bi nefsa xwe dikim ez wilo hê pê dikim û hê musecele li cem min e ez wa yanî wilo hê li cem min e îstemala va tiştê wilo kevn dikim li cem min e û rehmetiyê Hiznî bawer ke ji Xwedê ez ji vê dê diçûme Dêrikê û ez gereham çi kasêtê wî heyî niha min li ber destê xwe da nîne. Bijî ji te re welleh. Do teqrîben 25 kasêtê rehmetiyê Hiznî niha li cem min in. Bijî ji te re welleh. Û ez îhtîmamê bi wan dikim û ya rehmetiyê Ûsîf jî û Seîdê Bêrtê jî û nevê kevnare hemûn bi nisbetî min hûn qedwe ne. Sax bi Rebbî. Bijî bavê malva tu jî şopînerekî yanî bi rastî baş tu dişopînî yanî. Tiştê kevin tanî mamoste Îmad tiştê kevin ti caran jî min hoş bîr nake yanî ev evê niha got min aveya gotî ji niha û tu timî li kasêtê wana tu lê bihisênê tu jê aciz nabê. Belê rast e. Tu jê aciz nabê û gotinek ji gotinekê xweştir e. Belê rast e. Û silafey min jo guhdarê wan tevahî re û telebeke min cem bavê re eda. Bêj. Kerem bike. Yan Naîlo yan Şêx Nehroz. Wala Şêx Nehroz wilo meqte'ek te ji biraziyê xwe re gotibane. Zanî Şêx Nehroz piçikî. Pêkenokê yanî hinekî sivikî. Pêkenokê ez ê ji te re Naîlo bêjim. Çavê min î. Sax be. Ser çava. Ser çava. Gelekî bi xêr. Ser çava. Silav û rê ji bo te. Baş e ji xwe em spasiya bavê malva dikim mamoste silav ji bo te jî Îbo Mihemed nizanim dibêje silavê xwe Bigihîne Mamoste Şefîq silav ji bo te jî. Mamoste em tiştekî dij we bibîzin. Me gelekî me me axivîn jî û me gelekî name jî standin û me telefon jî girtin. Em karibin carna tiştekî ji we bibîzin ya tu gotinik xwe tu bêje. Wek çi quban? Me dixwest niha daxwazî daxwazî naylon hat tê naylo bi cî bîne baş e. Em baş axivîn me hinekî ji strana bibîzin baş e. Naydo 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 her naydo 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 naydo. Go naydo nejînê naydo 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 lê naydo bi qanê pendî min ê naydo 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 nanê bi qanê pendî min ê naydo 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 ji me dikime jinê ax naydo naydo. Naylon hat û meşiya naylo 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 lê lê naylo Dar û bara xêliya naylo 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 nalê Lê li tarê fûriya naylo naylo lê lê naylo Dilê xorta êşiya naylo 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 Dilê lawa êşiya ax naylo naylo. Naylo naylo xelbakî Naylo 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 nalê Orazê ra li bakir naylo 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 Lê li sara mira kir naylo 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 nalê Mala kala xira kir ax naylo naylo. Naylo xweka heciyê naylo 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 lê lê naylo Ber derê rûniştiyê naylo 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 nalê Hewala naylo çiyê naylo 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 Bendî lawkê kêçiyê ax naylo naylo. Go naylo le jinê naylo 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 nalê Diqamê qendî minê naylo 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 ji malik mezinê ax naylo naylo.